عمرê min dirêj bû, bû 24 salî, me çiş xwe nekir, ez herdem betalî, me ji hev neqetan heram û helalî, çi bikim dunya li serê min maye xalî. Ciwanî ji dest min çû, ew li min nazivire, kalîtî way hat çi bi gef û gur e, bakir min ka rûnê tu wer li vir e, ji bona qebra xwe te çi hanî ji xwe re. Bersiva kalîtiyê nedan mame melûl, stûxwar û ebdalim mijê kir dixûl, got kefen para te ye serê tezî bêsol, qebrê got were ba min rûnê mibteheye kar û şol. Di vê umrê dirêj de bi hezara newê taam, bi hezara lîbas û rengê min dîtî dewam, feqîr û zengîn, şivan û kole û xulam, kefenê wan yek bûn çi jin û zilam. Egît û fêris li dunyayê hebûn, milûk û padîşa bi nobet çîbûn, xanim û xatûn di qesrê xwe de bûn, qebir mala wan e tep di vê rêda çûn. Pehlevan û mêrxas deng ji wan nayê, şûr û gurzê wan mal li ber mal da bi dar dayê, digotin li hemberê me kes nîne li dunyayê, îro li hewara wan nîne ne bav û ne dayê. Beg û mîr û sultan xwe koşk û meqam, bi cilê hevrîşin bi lîbasê heram, di feraqê zêrîn de dixwarin team, kolê wan hebûn ji wan re digotin ez xulam. Ji wan qet deng nayê nizam çira, siwarê kihêlê bûn li çol û dera, bi fexr û bi kîbir xwe koşk û sera, li dunyayê mêvan bûn çûn gor û qebra. Zengînê ku me dîtin xwe mal û pera, malê xwe te bihiştin ji keç û kura, binêrin we çi bir di qebra xwe ra, xwezî bi wî kesî qencî kir feqîra. Kanê wan şêxê bi tac û birû, ka melayê bi şaşik sofiyê birû, ka xebalkar û rêjber xeba dikirin birû, ka ticarê helal dida zekat û xêro. Ka bav û kalê me li dor me nîne, ka xortê delal tev şehîd bûne, ka dîlber û porkeş xwe çav hêşîne, ka hewqas heval û dostê me dîne. Xuşk û keçê me cihêzê wan dida, ka dayîkê me hejan wan şîr dida, ka kurê me şîrîn xêr li me neda, kes ji wan nemane çûne ber rehma xuda. Ka seyda û alim xweyê medrese, ka seyîd û uca xelq ji wan ditirse, ka şair û dengbêj, ka eyş û bese, ka bilûrvan û tembûr, ka saz û reqse, ka derwêşê gundar rêwî û etar, ka mezinê eşîrê, ka eza û muxtar, ka şivan û gavan, ka kar û xesar, ka pala û hedad, ka siwarê kubar. Ka şofêrê teqsiyê çi bi keyf bû li dinê, ka xortê bi qerawat siwarê mihînê, ka mehkumê zîndana bi ax û nalînê, ka aşiq û meşûq, ka memû û zînê. Ka memûr û amir wan emir dida, ka savcî û hakim wan ceza dida, ka rişwet û bertîl wan perê xwe dida, ka birayê heqîqî, ka dostê xuda. Ka serok û baqan hikmê wan hebû, ka dostê xalis çil wan hat çi bû, ka cîranê bi edeb wan hey ji namûsê hebû, ka mêrê bi şeref wek êberê nebû. Temehkar û comert hemî tev mirin, emelê wan çi bû wan bi xwe rabirin, li cîhanê xebat û emel pir kirin, malê wan tev ma wêris pê difirin. Ewan qîzê bi gulî xwe çavê reş, jin û bûkê delal û xwe bejnê keleş, ewan xortê bejin zirav xeberdanê xweş, kanê ê poça qelavtî xwe cilê qimaş. Ka kalê bi tizbî bi dar û gopal, xweyê xencerê zîvîn, ka şûr û mertal, ka jinê bi kofî, ka edeba delal, tep de çûne qebrê bû xewn û xiyal. Hezînê badikî kal te çi hal e, te emrê xwe derbas kir di rêka betal e, ji kirinê xwe poşman be her rêka helal e, bike zarîn û hewar bal xudayê xwe dexal e. Hezîn te çar terefê dunyayê hemî têk de dida, çi Tehran û Heleb, çi Şam û Bexda, te bê umrê şîrîn te beyhûde berda, te çiş dunyayê hilanî ev saet em têda. Çi hîzb û partî mitêkilî bi wan re danî, siyaseta Tirkiyê da min namîzata xwe danî, ticareta mezin û biçûk min mal ji welata anî, li Sûr û Iraq û Stenbolê ketim zîndanî. 8 sal feqî bûm, 10 sal meletî kir, şair û hozan û min deng bêjî kir, feqîrî min pir dît hemd û senaya xuda kir, zengînî jî min pir dît îro hemî winda kir. Selam û rêz ji bo xatirê Mihemed Zekî, Diyarbakır.